Slav roj başı vanno hevdarım herkes başı. Kız vederi begrim menek meseleğin tekniki tamam. Kamuçetkın çınakın iru ez bir çand dakika bu arabım henek basa meseleğin li Suriye bikin basala ve mesaja davi ku jim raliyatiyen bas bikin helvesta devleta Türkiye çiye devleta Türkiye çi ji Kurdan hevidike li Suriye ev pergala ku hew didin ava bikin çi ji Kurdan hevidike daxuyanî wan hene hem yani beyanatên ku ji Tirkiyeyên ku ji Sûriyeyên ji Colanîtên Ahmed Şêra jê re dibêjin yani ji bo Kurdan pir tiştên ne başin ji ber vê yekê hestê me yên netewî hinekî ket dewrê ez aciz bûm wisa pêdivî dîminim hinek derdê xwe bi wara parve bikim eger hûn jî amade bin eger hûn jî bikaribin bi peyamê xwe ji min re hin tiştan binivîsînin em wisa hêz û quwet bidin hev hinek basa meselê bikin ka çil benda me ye çima însan me piçûk dibînin ya li rojata navîn ez fehm nakim 40 milyon Kurd hene belkî jî bêtir çawa mümkün e ku ew qas behsa qedera me were kirin xelk qedera me tayin bike Tirk behsa qedera me dikin bila Kurd wisa bin bila wisa bin Ereb dibêjin bila Kurd wisa bin wisa bin di televizyonê wan de rojnameyê wan de spî heta êvarê behsa me dikin qedera me tayin dikin û behsa tunebûna me dikin Devleta Tirkiye ji aliyek ve destûr dide heyet biçe îmraliyê ji aliyê din ve jî êrişên xwe li ser Rojavayê Kurdistanê didomîne behsa danîna çekan dike behsa tunekirina îradeya milletê Kurd dike yani kesek nabêje ya li rojata navîn yek ji çar stûnên esasî Kurd in milletê Fars heye Ereb heye Cûhû hene Tirk hene û Kurd hene li rojata navîn û herkes çawa qedera xwe tayin dike divê Kurd jî qedera xwe pêşa roja xwe di derheqê xwe de ew biryarê bidin yani tiştekî pir normal e li ku dire dunyayê hûn bipirsin ev e ama em dibînin li Tirkiye behsa biratiya Kurd û Türkan tê kirin ama behsa wekeviyê nayê kirin ev mirovan aciz dike ya dev ji biratiyê berdin biratî tune ye tiştekî wisa tune ye lîstoka 100 sal berê neyên cardin daneyên pêşiya me dubare nekin tiştekî wisa milletê Kurd qebûl nake milletê Kurd êdî zanabiye 5 sal di nava civaka Kurdan de şoreşek pêk hatiye şoreşek zîhnî şoreşek entelektûelî pêk hatiye milletê Kurd zanaye gîştiye wê astê êdî şert û merj pir guherîne êdî teknolojî pêşketiye dünya êdî bûye yek dünyayekî sînor nemane haya mirovan di aynî saniyê de ji Çînê çêdibe ji Amerîkayê çêdibe ji koşê herî tarî ê cîhanê haya mirovan çêdibe êdî dewr ne dewra berê ye êdî însan dizanin yani tiştekî pir hêsan bînin ber çavê xwe çareseriye ku dewleta Tirkiye ji bo Filîstînê dixwaze ne yani çima ji bo Kurdan nayxwestin yani Kurd vê yekê nafikirin elbet Kurd difikirin ê madem Musayê çima qisa hûn zorê li xwe dikin tiştî herî basît çareseriye ku dewleta Tirkiye ji bo Qibrîsê dixwaze çima ji bo Kurdan nayê pêşniyaz kirin ê Kurd van pirsan ji xwe dikin yani êdî dewr bîye ewr dewr 5 sala me mala xwe xira kir 5 sala Kurd derketine serî çiyê şer dikin mücadele dikin belkî 5-6 hezar ciwanên me keçê me şehîd bûn di vê rê de ji ber vê yekê dibe bi Tirkan mirov bide femkirin ku dewr ne dewra berê ye arkadaş hûn mecbûrin rastiya Kurdan qebûl bikin rêz û hurmet ji Kurdan re bigirin hûn bibêjin milletê Kurd çawa dixwaze em mecbûrin serê xwe bitewînin ber Kurda yek hûn deyindarê Kurdan e di du hûn kujerê Kurdan e sê hûn mecbûrin ji Kurdan lêborîn bixwazin efû bixwazin we qira Kurdanî we komkujî li ser komkujî pêkanî hê jî hûn pîlan û projeyên komkujiyê dikin hedê xwe bizanin û tev alçaq aniha jî Kurdan rehet berdin Kurd bixwazin bi wara dijîn eger hûn însan bin Kurd nexwazin bi wara najîn êdî dewr ew dewr e wisa tiştekî mecbûriyetekî tune destê Kurdan çek jî digire sîlah jî digire mejiyê Kurdan êdî destê de bikaribin xwe bi xwe rêve bibin û we jî sulala we jî bi rêve bibin. 100 sal e ji Kurdan çêkirine, 100 sal e Kurd derketine serî çiyê şer dikin mücadele dikin belkî 5-6 hezar ciwanên me keçê me şehîd bûn di vê rê de ji ber vê yekê dibe bi Kurdan nayxwestin yani çima ji bo Kurdan nayxwestin
چیه حاله و اون پریشان 100 ساله و جمهوریت آوا کریه هون نزانم خبره و ببن و روجات نوین کریه گل خونه و خواه رزیل و رسوا کریه هون نه بسلمانن هون نه کافرن هون نه خریستیانن هون نه لایکن هون نه کمالیستن هون نه تو تشتکی نجی هون نزانم خبره و ببن ایجاتین کردا بره و ببن کردان جی تبلیغ خد کن مجی کاشو برکاشید کن آها وایل ترکی و برشاد بینم پروبلم وای آبوری هیا و دروی ودا کرجی برچی بونه حال بیکی کرد توجا برچی نبون عرض کردا دولمنده دکارن روشتا ناویجی خودی بکن ملتی کی جودکاره رنجبره ملتی که خباتکاره اوسا زوب زوب برچی نامینه اما واد شکریه به سیستم خواه اوجوبه و آنیا ملتی کرد خصیه بن باجا خواه بن سیستم خواه آبوری و نکارن گاو باویجن و گندی وانجی تالان کر ملتی کرد ملتی گندیه رنجبره به عرض دجی به عرض به حیوانان دجی یا بین بیره خواه جمال ما ماست و پنیر و زاد و تشتمشتین عشق مشک و ام دخون زوستانا تجار خالی نبیه جمال ما ام ملتی که ام تجار برچی نابین خلا تحصیل مناکه اما بنیرن دوی سیستمی دا ام جیبونه مین اوان یعنی جبروی روشه منطقه ترکان مجیه ترکان تریناکه مبره و ببن ایدی آسته ما هر اوی جه ترکان بلندتره جبرویه که ام حنکی خبوان دکن وقتی که بحث قدر آمد کن ام حنکی خبوان دکن تشتکوسا نممکنه یعنی هیویه که دولت ترکی جه کردان که چیه؟ چه که سلاحی خداینن وگرن بریا 6 ساله 7 ساله اگر مچی گوتیه بلا مینا مبکن بلا هبونا خواه کردایتی تم وشیرن یعنی کرد بلا تنبه ها لهمبر قانونان وکه تاکه کسی وکه شخص بلا هرکز وکه به اول هر دری ممکنه تو بچی یونانیستانه لیونانیستانه جی لهمبر قانونان هرکز وکه به تو بچی ارمنیستانه جی لهمبر قانونان هرکز وکه به ما ممکنه تو بچی یونانیستانه مروفکی چینی و مروفکی اوروپی و مروفکی یونانی لهمبر قانونان البته وکه به اما ویدری ام دعوا حق تاکه کسی ناکن کی حق شخصی ام دعو ناکن او مسئله کی جدایه ام بحث حق نتوید کن نتوا ترک چوا خودی همی موافانه جب پرورده بگره جب پرورده یا سرطایی حتی داویا یونیورسیتی چوا کو به ترکی پرورده دبینن کردجی دبن عینی خودی عینی موافا چاره ایتونه زمان کردی دبن فرمی کرد خواه بخواه بره بدبن هم جالی چکداری و هم جالی سیاسی و جالی اداری و هر اوی کرد قبخاره بدبن جوی کمتر نممکنه یعنی نممکنه مرو بکار به قبول بکه بکار به راضی به یعنی چوا ممکنه تو وری ما راضی بی که سال 2025 مرو کرده کی چوا راضی به که خورده کی کاستان مونو نزانم کدره سینوپه وره لآمده مردینه آگریه موشه کرده بره به ما هم که ماقلن ما هم تننه ما مهشی خواه خاریه ما مهشی خواه انده کریه ما عقل زایی کریه ما تشتی گوزه چوا ممکنه چما خورد منه هری نزان جی باقل ترکان چیتره ده مثلا رو ببریه ده قنبه جمعه قنبه چاندو کلتور امد زانه دف برده دف جی اوه جی برده یعنی ظلم تعده اشکنجه گلو گازنجه ملسر وی کیش تونه ولو که قد ظلم تونه بجی ولو که قد اشکنجه تونه بجی گرتن تونه بجی ولو که آزادی فکر و رمان لترکی تماما سردست بجی ولو که تام آزادی هبجی ام ناخوازن ترک ورن کردان برای ببن ویا me küçük dixine vaya rumet amet keve onur amet keve tişte kusa ne mümküne yani em nabêjin bila azadiya fikr û raman hebe parastina dawa Kurd û Kurdistanê bibe fermî bila nebe sûç ew ji xwe mafê me ye ew tu kers nikare nîqaş bike mafê takekesiyê jî yani ez fikre xwe beyan dikim tu tê zulm li min dikî işkence li min dikî tiştekî wisa ji xwe kes qebûl nake em veya dayinin aliyekî de mesela idari da dibêjim mesela idari da jî qedera xwe em bi xwe tayin dikin
بلاوره شوانه me gavanê me bila me birêve bibe ama bila profesyorekî Tirk neyê me birêve nebe. Naxwazim. Tu kesekî naxwaze vê yekê. Kî dixwaze bila binivîsîne? Aynî tişt ji bo Colanî. Soytariyekî bi navê Colanî derketiye terorîst e, diqada navnetîwî de, ew jî di lîstê de ye. Di lîstê de hebe, tu nebe. Derdê me ne ew e. Ama zîbidiyekî bi halê xwe ye, ji El Nusratê, ji Daişê tê, ji El-Qaîdê tê, ji Kuderê tê bila were. Derdê min ne ew e jî. Ama rabiye hatiye edî kî daye desta nizanim, Rêveberiya Şamê dane desta. Rabiye divê em destûr nadin federasyonê, sîstema federasyonê. Em destûr nadin nizanim milletên li herêmê xwedî çekên cuda bin, xwedî rêxistinên eskerî bin. Em destûr nadin vê yekê. Em ê nizanim kîjan pergalî sîstemê bînin. Ya tu kî? Tu kî ji te re gotiye tu dikarî bîkî van tiştana? Ya wextê ku li Idlibê bi qasî Qamişlo bajarekî bi qasî Qamişloye we li wê derê pergal çêkir bû sîstem bi rêve dibir. Bi wî tîpa xwe, bi wî mêjiyê xwe pûç rêveberiya Xweser ya bi rêvebirina Kurdan sedî çilê Sûriyê bi rêve dibir. Hem jî di dewra Beşar Esad de û hem jî digel ew qas tehdît û êrişên dewleta Tirkiye. Par di 1 Oktoberê de dewleta Tirkiye êrişê ser Rojavayê Kurdistanê kir, milyarekî zirar da benesaziya Rojavayê Kurdistanê. Navenda avê, elektrîkê bigire her tiştî tarûmar kir, nexweşxane, dibistan. Yani terorîzmekî pir ecayîb pêkanî li Rojavayê Kurdistanê. Ama dîsa jî milletê Kurd, milletê Ereb ê dibin rêveberiya Xweser de li ber xwedan li ser lingaman. Rastiya me heye li wê derê. Mêjî însanan pêşketiye, asteya perwerdê pêşketiye. Herin mikrofon bidin berdevê wan cîwanan. Ka çawa dersa medeniyetê dide we? Zanan e. Yani tişta ku behs dikim, 12 sale li sedî çilê Sûriyê rêveberiyekî heye, meşrû ye, dünya alemî nas dike, deng û nav û dengê me li dünyayê vedaye, li hengin, li hember Daişê şer kiriye, bi ser ketiye, ew Daişa ew qas mezin û sulala we hemî têk çûn. Ev rastî heye li holê û tecrübeyek jî çêbiye. Ev rastî li holê ye, hûn radibin ji Idlibê rêl pêşiya we vekirin û çûn heta Şamê û îro hûn radibin dibêjin bila rêveberiya Xweser wilo bike, wisa bike, nizam çi bike, bila qesedê were bihele di nava artêşa pêşerojê a Heteşê de nizam çi bibe. Yani dev ji van gotinên berdey berdin. Kesekî tiştekî wisa ne qebûl dike, ne jî destûr dide. Mantıqa Kurdan êdî di rê nade van tiştana. Mantıqa Kurdan rê nade ku Tirk û Ereb qedera Kurdan tayîn bikin. Ew dewr çû. Xilas. Awisa ye. Dewr xilas. Yani rast e ne rast e? İjana yani ew qas însanên dijminin, ew qas însanên cahîl û nezanin, mantıqa Heteşê ya MHP ya AKP wekî hevin. Tu firqa wan tune ye. Her sî jî wekî hevin. Mantıqa dewleta Kurya ya Tirk û Heteşê eyn wekî hev e. Li hev binbarek bin, hûn dikarin xwe bi rêve bibin ama hiqê we tune hûn bandor li qedera me bikin. Belkî em dixwazin modern bin, em dixwazin nûjen bin, em dixwazin bigêjin asteya medeniyeta îroyîn ya mirovahiyê. Em wisa dixwazin. Em naxwazin di nava li gorî wê mêjiyê wê pûç werin bi rêve birin. Naxwazin. Tu Kurdekî jî naxwaze. Tu Kurdekî jî naxwaze. Ji bo ev du sê rojin na mesela İmralî ketiye dewrê du roje peyam tên me pir behsa meseleyên Sûriyê nekir. Me behsa êrişên dewleta Tirkiyê li ser Rojava nekir ama terorîzmekî pir ecayîb heye. Ama sulala wan jî were êdî bikêr nayê. Fayda nake.
Niha diqada navnetî de êdî em meşru bûne, em têne naskirin. Ne ku em baweriya xwe bi Amerîkayê yan jî Ewropayan tênin. Mesele ne ew e. Pişta xwe bi kesî ve girê nadin. Fakat rastî heye li holê, rastî. Hakîqet heye. Yani cî mantıklı. Yani mantıqa we dest dide Türk û Ereb di derbarê qedera Kurdan de biryar bidin. Mantıqa we dest dide dest nade. Wê demê herkes hedê xwe zanibe. Yani Colanî kî ye? Mesela Colanî çi gotiye? Ez ji we re bixwînim. Serokê Heyetê Tehrîr el Şam Ehmed Şêr bi navê din Colanî ragihand ku wê li Sûriyeyê nû sîstema federalî tune be, qesede jî wê bibe beşekî ji Wezareta Parastinê ya Sûriyê yani xwefes bike û zarokên di nava û gencên di nava Qesedê de werin tevlî wan bibin. Serokê Heyeta Tehrîr el Şam ji televizyona El Erebî re behsa Qesedê kir, behsa siberoja Sûriyê kir. Diyar kir wan gelekî hewlda ve guhestina desthilatê bawekî nerm bibe. Ez xaweke rizgarkerê Sûriyê nabînim. Her kesê ku qurbanî daye welat rizgar kir. Ya ji bilî Kurdan kî zêdetir qurbanî daye? Ya mala me xirab bû, 15,000 însanên me şehîd bûn. Di tekoşîna li hember we da, di tekoşîna li hember mantıqa we da. Êrişê me kir dewleta Tirkî û Daişê bû. Qurbanî dan em bûn. Çend kes ji we hatine kuştin. Hûn tenê êrişkarin. Kî hatiye êrişê we kiriye? Dewleta Tirkiye hatiye êrişê we kiriye. Ya Beşar Esad hat êrişê we kir. Na, we êrişê wan kir. Mısır hatiye êrişê we kiriye. İsrail êrişê we kiriye. Tu hêzekî êrişê we nekiriye. Hûn derewînin. Hûn êrişkarin. Weke êrişkar hûn hatine perwerde kirin. Yani di artêşa peşarojê a Sûriyeyê ne mümkün e ku mantıqa Qesedê û Heşedê bi hev re bikaribin Sûriyê biparêzin. Ne wisa ye? Reveberiya Xweser mecbûr e bimîne. Çare tune ye. Du cara du dike yek. Du cara du çawa dike yek? Çünkü du cara du dike yek. Li cem Kurda wisa ye. Li cem dünya alemê du cara du dike çar ama li cem Kurda yek e. Derbarê destûr û hilbijartinên Sûriyeyê jî Ehmed Şêr got dibe ku nivîsandina destûra nû 3 salan dirêj bike ji bo amedekirina hilbijartinan 4 sal pêwîst e. Ji bo hilbijartineke rast û pêbawer pêwîstiya wê bi serjimiyariyê heye. Yani nüfus meru bijmêre. Pêwîstiya vê yekê jî bi demê heye. Wekî din Colanî teqez kir ku Heyeta Tehrîr el Şam ew jî di navda hemû komên çekdarên Sûriyê wê werin hilweşandin. Ji bo wê jî ew ê kongreya diyaloga niştimanî amade bikin. Kongreya diyaloga niştimanî amade dikin ama hetanha ve heftê û heft car li derva kongre civîn çêkirin li netûyek wî li her derê cîhanê we kongre civîn çêkir ji bo çarenûsa Sûriyê ama yek carekî Kurd nehatine vexwendin. Rusya jî di nav da kesî ew venexwendiye davet nekiriye. Ama ji vir û pêve mecbûrin. Dewleta Tirkiye jî, Sûriye jî, welatê Ereb jî ji vê saetê şûva mecbûrin Kurdan qebûl bikin. Ev yek. Wekî din dibêje rêveberiya niha ji bo çareserkirina krîza li Baku Rojhilatê Welêt û pişt re tevlîkirina wê di nava hêzên çekdariyên Wezareta Berevaniyê de danûstandinan bi Hesedê re dike. Yani dibêje em niha bi Qesedê re di nava danûstandinan de ne ji bo çareserkirina krîza li Baku Rojhilatê Welêt. Ya li Baku Rojhilatê Welêt behsa Rojava dike. Krîz mirîz tune ye. Krîz tenê di mêjiyê we de ye. Anha li Rojhilata navîn herema herî aram Rojavayê Kurdistanê ye. Baku Rojhilatê Sûriyê hûn dibêjin. Eger êrişên dewleta Tirkiye nebe ez garantî didim we di 5 sala da ew der ji Dubayê jî dewlementtir dibe. Dizî tune, gendelî tune, şiddet tune ye. Azadiya fikr û raman heta bêjî heye. Mejiyekî pir modern, azad heye li wê derê. Ama ji ber êrişên we, ji ber êrişên wan çeteyan, ji ber êrişên dewleta Tirkiye em nikarin serê xwe rakin.
ام چیتکن هون هلدوشین ام چیتکن هون هلدوشین ای به شکلی نبه جویجی هر کس لحد خزانه و بحثا کریزی نکه کریز الباکو رجلات ولید چه وایا کریزا چیه کریز هبل شامی هه کریز هبل ادلبه هه حلبه هه کریز هبل ترتوسی لاسقیه هه پیشی وان ایرشی خویل سر وان علاویان بدن راوستاندن ازیرو حقیقتا به هرسم لهمبری وان مروفين كجرين علاويان لترتوسي للاسقية او هرما دنابرا ليبيا وحتى ايده رابونا باسا كريزا لروجاوي كردستاني تكمية كريزا چه بي ادب وانا يا كرد پرچه ki bingehîn êpek hatên Sûriyê ne ew rê nadin perçekirina Sûriyê tu kî rê nadî perçekirina Sûriyê Sûriye welatekî ne ki Sûriye xelkê çêkiriye sînorê wî sînorê sexte ne di nava Kurdistanê de sînorê wî çêkirin Kurd perçeyekî dibe em rê nadin perçekirina Sûriyê sîstema federal jî nayê qebûl kirin sîstema federal tu qebûl nakî ka te gwez nîqaş dikim derê wîn hem dibêjin em niha nîqaş dikin tu bê nîqaş çawa bi tena serê xwe dikarî biryar bidî tu bêjî em federasyon qebûl nakin kî pêşniyazê te kiriye kî te pirsiye kî te aqil girtiye ez ji bo wî anha pêşniyaz li hemî Kurdan dikim hêzên Kurdistanê dikim ên li Rojavayê Kurdistanê bawerî bixwebînin hewciyê Şamê nebin neçin ber derê wan li Rojavayê Kurdistanê weke şêran li ber derê xwe bisekinin herema xwe pir maqûlî bi rêve bibin azadiya fikr û raman bila heta de wî hebe hemî partiyên siyasî bila bikaribin werin li wê derê azadî bixebitin sînorê xwe biparêzin bi hêzên navnetewî re tekîliya xwe bi pêş bixin û hewciyê Colanî, Molanî û Şamî jî nebin bila ew werin lavê we bikin hûn bixwazin bi me re bijîn weke Şam weke rêveberiya Heteşê hûn werin cem me bila ew heyeta xwe çêkin ez tu car dilê min razî nabe heyetekî Qesedê yan jî heyetekî rêveberiya Xweser Kurd kî dibe bila bibe biçin Şamê dilê min razî nabe bila ew heyetê çêkin werin bernîgî me werin Qamişloyê paytexta Rojavayê Kurdistanê bila hevdîtin çê bikin daxwazên xwe weke lîste ji me re bînin em çima ew kî ne ew ne meşrû ne kî Devleta Tirkiye li Rojavayê Kurdistanê li temamê Sûriyê ne meşrû ye çeteyên wan terorîstin ne meşrû ne Heteşe ne meşrû ye bi tu şiklekî ne meşrû ye ama Qesedê rêveberiya Xweser meşrû ne çawa meşrû ne dünya alem wan nas dike dünya alem wan pêşwazî dike li derve jî me xwe îspat kiriye ji ber vê yekê ez ne alîgirim ez îro fikrê xwe dibêjim ez îro nûçe jî ji we re pêşkêş nakim yani ez ne razî me ku heyetekî ji Rojava biçe Şamê ev yek niha ya din jî mesela îtiraza kî ji vê derê re çê dibe çareseriya ku dewleta Tirk ji bo Filîstîniyan dixwaze Kurd jî ji bo xwe dixwazin eger li Filîstînê tu bibêjî bila du dewlet çê bibin dewleta İsraîlê û Filîstînê Kurd jî aynî tiştî ji bo xwe dikarin bixwazin pir normal e eger tu bibêjî bila sîstema konfederasyon ava bibe sîstema kantonal çê bibe li Filîstînê li İsraîlê em aynî tiştî ji bo xwe dixwazin eger tu bibêjî bila federasyon be Filîstîn cuda İsraîl cuda ama bila meclîsa wan yek be wek hev erê ji bo dewleta Tirkiye yan jî Heteşê Colanî Ereb ji bo Filîstîniyan çi dixwazin Kurd jî aynî tiştî ji bo xwe dixwazin qe ne kêm ne zêde slogana me ev e dünyaya Ereb Tirk ji bo Filîstîniyan çi dixwazin Kurd jî aynî tiştî ji bo xwe dixwazin xilas kî bindesî êdî qebûl dike ya çû êdî divê em bi Tirkan bidin fehmkirin ku ew dewr derbas bîye derdê me ku em bidin fehmkirin jî tune mesela niha yek ji
daxwazên Kurdan ew e ku em biçin Tirkan îqna bikin na derdimê Tirkan îqna bikin bila tune be. Eger piştî tekoşîna 5 salan Tirk hêjî nizanin Kurd çima ji bo çi çûne şer dikin. Tirk hêjî eger fehm nekirine ku dewleta wan ew qasa komkujî li me kiriye û mala me xirab kiriye, qira me aniye. İjlî îcab nake. Piştî vê saetê bi wa çar gotinan îqna nabin. Dewlet baxçelê ew qasa xwe zana dizane bila biçe civaka xwe îqna ke. Îqnakirina civaka Tirkiyê bila bimîne ser Tayyip Erdogan û Dewlet Bahçelî. Her du ew qasa û qala ew qasa xwe zana dizanin bila biçin civaka Tirkiyê îqna bikin. Hadi ne derdê min ez herim civaka Tirkiyê îqna bikim. Em nikarin. Yani me civaka xwe çî kiriye em diçin civaka Tirkiyê îqna dikin. Ne mümkün e. Nikarin. Em li herema xwe li gorî dilê xwe em dixwazin xwe bi rê ve bibin. Emîn Hacar mala te ava. İltifatê xweş dikî. Ez danayînim ser ekranê. Gelek spas dikim. İjar hevanno ez peyama wê jî dixwînim. İja tiştek ku mesela mirov netirse ya tiştê ku em li dî jê bitirsin nemaye. Nemaye. Ma ji kuştinê wê de tir, ji mirinê wê de tir êdî tiştek heye? Na. Du cure kuştin heye. Du cure kuştin hene. Yek fizîkî mirov tê kuştin, xwîn derece. Ya duyem jî bi rêya asîmîlasyonê em weke netew tune dibin. Mesela fizîkî ve em tek tek têne kuştin, xwîn derece. Ama eger bi rêya asîmîlasyonê em tune bibin, qedera xwe em teslîmê Tirkan û Ereban bikin, em êdî tek tek nayên kuştin, êdî qira me weke netew tê. Derdê me vê derê em bedena xwe a şexsî biparêzin yan em netewê biparêzin. Eger derdê me em tenê bedena xwe biparêzin, pir hêsan e. Em teslîm dibin, bedena me tê parastin, ew jî şans e, yani ew jî ne sedî sed garantiye ama qenebe wextê mirov bireve derva ya mirov bikeve hepsê yan jî mirov teslîmê dewletê bibe, mirov fîzîken dikare xwe biparêze, mirov namire, xilas. Ama tu xilas dibî. Milletê Kurd qir dibe. Çawa? Bi rêya asîmîlasyonê, bi rêya tunekirinê. Ez behsa komkujiya nakim. Ez behsa bi desteserkirina îradeyê dibêjim. Ama bi şiklekî din be hûn kîjan tunebûnê tercih dikin? Tunebûna fîzîkî hûn tercih dikin ya asîmîlasyonê? Ez ji we re bêjim. Mesela eger koka me bi asîmîlasyonê were, ev xirabtir e ji kuştina xwînî. Mesela kuştina xwînî qet nebe belkî çar camêr, çar canik wê werin însafê ji qeda nav netewî wê li dijî derkevin, wê li dij derkevin. Yani ev heqê me teslîm bikin, ew bêjin ya ev Kurd fîzîkî hatin qetil kirin, komkujî çêbû, xwînawan re jî qet nebe belkî heqê me teslîm bikin. Yani ew şans qet nebe heye. Ama tu bibêjî na em fîzîkî neyne kuştin, bila asîmîlasyon çêbibe, em îrada xwe teslîmê Tirk û Ereban bikin, wê demê qet problem tune. Wê demê em hemî koka me tê, em weke netew ji holê radibin, êdî Kurd tiştekî li dunyayê namîne. Ev jî neheqiye, heqaret e li nesla pêşerojê. Mesela sırf ji bo em neyne kuştin, sırf ji bo em ditirsin, em nikarin siberoja netewa Kurd bixin xeteriyê. Ew heqê me tune. Bavûkalê me 100 sal berê wisa kirine li Lozanê. Sırf tirsiyan e ya jî hatine xapandin, Lozanê bi Tirkara li hev kirin. Anha di rûyê wan bavûkalê me de 5-6 hezar ciwanê me jiyana xwe ji destan şehîd bûn di rêya tekoşîna azadiyê de. Eger 100 sal berê serhildana wan bi ser biketa, tekoşîna wan bi ser biketa, nehatine xapandin, hinekî bêtir zana bana, dîplomatîk bana, hinek şervan bana, yani çawa ku îro astiya Kurdan lê ye, ez astiya Kurda baş dibînim niha. Ama nayên xapandin. Yani ez anha daxuyaniyên ji Qandîlê tên, daxuyaniyên ji Rêveberiya Xweser tên, her derê ez dibînim Kurd baş in. Yani pir xweş dikarin
siyaseti bixwînin. İjar ev yek, ji ber vê yekê yani heqê me tune em neheqî heqaret li nesla pêşerojê a Kurdan bikin. Sirf ji bo em fîzîkmen tune dibin. Bila em fîzîkmen tune bibin ama ez jî di nav da qet nexeme. Bila em fîzîkmen tune bibin ama bila netewa Kurd bigê ji heqê xwe û di pêşerojê de bila zarokê me neviyê me ji me re nedin xeber. Du cara du dike yek li cem Kurda. Li cem xelkê çar e. Du û du jî dike çar li cem xelkê, li cem Kurda yek e. Ez ê vîya rojekê bikim manşeta YouTube'a xwe. Parlamenterê Dem Partiyê Serokvekîlê Meclisê Sırrı Süreyya Önder ku li İmraliyê hevdîtin pêkanî bû anî ziman ji ber hesasiyeta pêvajoyê wan agahiyên berfirehên li ser mijarê hê nedane çapemeniyê. Sırrı Süreyya Önder dibêje heta ku pêvajoy bigihê ji astiyekî em ê nikaribin agahiyan bidin çapemeniyê. Ev yek nayê wê watê ku em hin agahiyan vedşêrin. Ev yek li gorî hurmeta li hevdîtinan e ku em ê di pêşerojê de bi hin derdoran re em ê bikin van hevdîtinan. Lêbelê eger pêwîstî bi gotinekî hebe ez dikarim bibêjim ji pêvajoyên derbasbûyî bêtir hêviya min heye, hêviya min mezintir e dibêje Sırrı Süreyya Önder. Demdema xuşk û biratiyê ye, demdema aştiyê ye. Ya ji kerema xwe re basa xuşk û biratiyê nekin ya. Demdema wek heviyan netewane bibêjin ya. Demdema wek heqê wek heviya heq a netewan bibêjin. Yani heqê me wek hev be. Ez çima bibim xuşk û birakî? Ya xuşk û biratî tiştekî biyolojîk e. Derewe tiştekî wisa tune ye. Mesela bila Kurd ji Tirka hez kirin ya ne mecburî, tu ne mecburî ji Tirka hez kî, Tirk ne mecburî ji te hez bike ama heqê me mecbûr e wek hev be. Di sala nû de bi navê heyetê em ê daxuyan yekî berfireh bidin dibêje Sırrı Süreyya Önder. We got erê. Ev jî ji ew ye ji qas rastî nizanim hevalê Elî Ammar parve kiriye. Xelkê min biçî li hember çeteyên dewleta Tirkiyeyê SMO çalakî pêktînin li hember dizî ew qas bes e. Nava hewldan hene, hewldanê yeketiya netîwî nava Kurdan de ev tiştekî baş e. Peyama ku jî İmraliyê hatiye hatê nîqaşkirin di nava Kurdan de. Şahsiyetên Kurdan nava xwe de nîqaş dikin. Basa avakirina aqilbendan dikin. Bi qasî du sûd sê sîd kes wê nava civakî de dîsa bigerin ama ez dibêjim qey çareserî ne di wê derê de ye. Çareserî Devlet Bahçeli û Tayyip Erdogan bi xwe biçin nava civaka xwe îqna bikin ku weke dewlet ew amade ne ji Kurdan lêborîn bixwazin ji ber komkujiyê ku heta niha kirine. Ew amade ne êdî weke netew bi Kurdan re bibin yek. Xwedî eynî mafî. Yedî destê wan de ye. Ew vê yekê qebûl dikin nakin nizanim ama wextê qebûl bikin şansê wan çê dibe bi Kurdan re bijîn. Şansê wan çê dibe bigêjin wê şerefê ku bi Kurdan re li eynî welatê dijîn. Eger vê yekê nekin wê demê ew şansê xwe ê wê şerefê wan da dikin. Yani ji şerefê bê par dimînin. Eger civaka xwe îqna nekin wê demê çi dibe Kurd
mecburen cihê bibin ji dewleta Tirkiye. Anha atmosfer müsaide. Destê wan de ye. Jiyana bi Kurdara şerefe ji bo Tirka jî ji bo Ereba jî. Îdî destê wan de ye. Dibin xwedî wî şerefê yan ji wî şerefê bêpar dimînin. Wekî din rê tune ye. Wekî din nûçe hene ji Rojavayê Kurdistanê virda wê de nûçe hene, êrişên dewleta Tirkiye hene. Êrişên dewleta Tirkiye dewam dike. Daxuyaniya Cemîl Bayek heye ya rastî me amade nekiriye. Di saetên pêş me de acele wî tune ji ber ku tiştekî giştî. Mesela rizgariya ji krîza Rojhata Navîn dibe netewa demokratîk e. Netewa demokratîk çareseriyekî ye, pêşniyaz dike. Yani eger li her derê Rojhata Navîn her netewe bibe wek hev, bikare be xwebixwe rêve bibe, navê vê sîstemê netewa demokratîk e. Wişaxê netewe dewlet nikarin zorê li kême netewên din bikin. Mesela dewleta Tirkiye hevalê me gelek şaş fehm dikin. Yani dibêjin Partiya Karkerên Kurdistanê li dijî avabûna dewletê ye. Ya newsa ye. Li dijî netewe dewletê ye. Netewe dewlet çi ye? Dewleta Tirkiye ye. Mesela Tirkiye welatê Ermenan e erê, welatê Yunanan e rast e. Çünkü Türkiye welatê herkesî ye. Türkiye welatê Kurdan e, welatê Tirkan e. Ama Tirkan çi kiriye? Anîne ev welat kirine welatê netewa Tirkan. Yani netewa Türk dibe netewa dewlet. Halbuki eger netewa demokratîk be, wê demê her netew dikare bibe xwedî Türkiye. Dewleta Tirkiye dibe aydê hemî netewan. Ya mesele ew e. Wekî din tiştekî ne yani merov nikare ret bike. Sistema netew dewlet sistemek makbûl e. Merov dikare. Yani hûn tenê ji bo Kurdan dibêjin. Mesele ne tenê Kurd e. Eger herkes îsrar bike di netew dewlet bûna xwe de, wê demê em jî dibêjin nîvê Tirkiye Kurdistan e. Wê demê em jî mücadele dikin ji bo perçekirina Tirkiye îro, çawa ku wan Kurdistan perçekir, em jî aynî tiştê bikin. Wê demê em xetayê wan dubare dikin. Ama em dibêjin bila sînorê nava Kurdistanê komple rabe, Kurd bibin netewek, Türk netewek, eger bixwazin xwe rêve dibin, eger bixwazin em bibin yek, dî maye ser kêfa wan. Yani ev sistem ji nîqaşê re vekîriye, merû dikare nîqaş bike. Di çarşova demokrasiyê de yani. Yani îro em nikarin bikevin navê. Bê baş e. Ez xatir ji we bixwazim li peyamê we binêrim herî dawî we çi nivîsiye. Em ya ya aldar xelî nabêje em federasyon naxwazin, federaliyê naxwazin. Tiştekî wisa naxwastin û xwestin wexta wî ne. Ne mesele ne ew e. Yani siz anha ji bo me pir lüks e em rêbaza nîqaş bikin. Yani em federasyon dixwazin naxwazin. Ya em anha li ber hebûn û tunebûnê ne. Em dibe em hebin ya tunebin. Ji bo em hebin, du jara du me gotû dike yek. Ji bo em hebin, sedî set divê qedera xwe em bi xwe tayîn bikin. Xilas. Em pêşa roja xwe tayîn dikin. Em qirar didin. Yani milletên cuda di derheqê me de nikare qirar bide. Colanî soytariyekî nikare bibêje bila Kurd wisa bin, Kurd perçeyekî Sûriye, nizam perçeyekî Kurdî de pêşî problemê xwe hel ke. Em fikrê wan naxwazin. Em çi dixwazin ew muhîm e. Ji ber vê yekê bila xema we nebe. Daîma kilîta me esas ew e. Di derheqê xwe de bila Kurd qirar bidin. Kurdê herî xirab, Kurdê herî baş. Ne muhîm e. Kurdê herî zana, Kurdê herî cahîl. Çünkü heqê her Kurdekî heye di qederê de bibe xwedî biryar. Kî gotiye Kurdê zana heqê wan heye, Kurdê nezan heqê wan tune? Ne wisa ye. Her Kurd. Her Kurd. Yani tu Kurdekî bi tena serê xwe di derbarê
سبروجا کردا دا نکره بریار بده تنا سری خود به تشتی کوسا کنسانسوس لازمه نتوه مسئله کی پر مزنه تشتی کی مالباتی نه کی اجباریه کی مثلا باشور کردستان رخنت کن هم دویژن ده درباره سبروجا کردستانی ده بلا تن مالبات کی بریار نه ده بلا شخص کی بریار نه ده بلا مجلس چی بین کنفرانس چی بین جوین چی بین زانا و نزان همی ورن problem tine kî gotiye bedran dere nezane bila tevî konferansê nebe tiştî ku setine ye zana bim nezan bim xar bimeşim rast bimeşim heqê me heye di vî civînê de cî bigirim û di biryara de rola min hebe ji bo wî bawerî bixwe bînin bawerî bixwe bînin eger hûn Kurd bin li welatê xwe bijîn malbata we hebe hûn heqê we heye hûn li gorî demokrasî wisa ye di biryaran de bibin xwedîsoz de bi xatirê we silav res